Belê temaşevan hêja her derbarê girtina ciwanan bi şêweyekî neçarî ji aliyê Partiya PYD'ê ku me nerîn li Qamişlo û Amûd ji girtina em niha biçin bajarê Dêrikê peyamnêrê me Ehmed Sofî tevlî me bibe. Ehmed careke dîn dema te baş. Li Dêrikê ev kare tê kirin ji aliyê Partiya PYD ve ku ciwanan digire bi şêweyekî neçarî û wa diguheze bo bajarê Qamişlo yan baregehê xwe yên leşkerî. Tiştek wisa li bajarê Dêrikê tê xuya kirin. Belê cîhat demê we jî baş, demê temaşevanê we jî baş. Ew girtina ciwanan ya ku li seranserê Rojavayê Kurdistanê dibe rasta li Dêrikê jî diwe. Li Dêrikê ji layê asayîşê ku li ser Partiya PYD'ê ve jimara ciwanên ku hatine girtin navbera 60 heta 70 ciwanan e. Heta niha jî ew ciwan di navenda asayîşa Dêrikê de ne. Belê ku em vê peywendiyê jî bikin dayikên wa, bavên wa, kes û karê wan li pêşiya asayîşa ya ku li ser Partiya PYD'ê ve li wir kom bibûn, daxwaza zarokê xwe bikin. Lê dema ku niha hêj tê. Bersiva bersiva asayîşê ji bo wan çi bû Ehmed? Bersiva asayîşê, asayîş hêceta wê bi girtina van ciwanan. Ji xwediyên malbatên wan girtiyan digot çi? Bersiv bersiv tune ye. No ev kes hatine girtin ji ji bo leşkeriya neçarî û danûstandinê jî bi kesûkarê wan re, bi dayikê wan re, bi kes ji wan re nakin. Ji wan re dibêjin herin malê xwe û ev kes girtîne ji bo leşkeriya neçarî. Hêjmara we em karin heger zanyarî li gel we hebin Ehmed. Hêjmara ciwanên bajarê Dêrikê çi qas e? Li gor zanyariyan çalakvanê bajarê Amûdê dibêje Zêdetirî 100 ciwan ji bajarê Amûdê hatine girtin bi şêwekî neçarî. Li Dêrikê hêjmar nêzîkî çi qas e heger zanyarî li gel we hebin? Bi rastî berî em vê peywendiyê jî bikin jimar li bajarê Dêrikê gor em gerayîn û we pirsî nêzî navbera 60 heta 70 ciwanan de li bajarê Dêrikê hatine girtin. Belê. Ew ciwan berê we didin kî derê? Ew ciwan tewa ku niha jî li navenda asayîşa ku li ser Partiya PYD'ê ve li berê niha wek ku Sera Dêrikê dihate naskirin, tewa ku niha jî ew ciwan hê li wir in. Xwey wê li cih nêzî dibêjin berê wa dane ew derê cihên perwerdê, cihên leşkeriyê li devna berê wa dane wa ciha lê li Dêrikê heta niha jî di navenda asayîşê de ne. Belê. Ehmed, we tu zanyarî nizanî derbarê ev kese wê mêşandin bo Kobanê yan na, yan wê ev kese tenê perwerdeya leşkerî bê kirin careke dîn vegerin malê xwe. Derbarê vê yekê zanyarî hebûn li gel asayîşê yan agahî li gel we hene derbarê vê? Min baş baş pirsa te pê negiham ka cîhaz xwedî te dubare kiriba. Min pirs kir Ehmed derbarê van kesên niha tên girtin yanî zanyarî hene ku we bibin aniyên şer li Kobanê yan ew kese wê tenê perwerdeya leşkerî bên kirin? Bi rastî ew zanyarî heta weke niha li cem me peyda nebûne ka gelo wê wa bibin aniyên şer li bajarê Kobanê û yan jê yê li vir werine perwerdekirin ew û bi rastî nehatiye xuyakirin. Lê ez karim bêjim yanî ew rewşa ku niha li bajarê Dêrikê ev wekû bêhntengîkî bi rastî li bajarê li bajarê Dêrikê li hemû bajaran jî ew bêhntengî peyda bûye. Miletên me çavê wan li wê rûniştina ku piştî du roj dî bû yanî bi rastî ya ku li Hewlêrê bê di navbera Encûmena Niştîmaniya Kurdî û Partiya PYD'ê de ev ciwan ev xortên hemî yê ji ber bi xwe heger levhatinek siyasî hebe di navbera PYD û Encûmena Niştîmaniya Kurdî de. Bajarê bajarê Dêrikê bi xwe cada bajarê Dêrikê xelkê wê vê yekê çawa dinêrin vê kiryarê? Bi rastî bêtengî zor heye li bajarê Dêrikê û metirsî jî heye ev ev rewşa henê berû nexweşî herê. Gelek ji va xortên henê, ji va gêncên henê kesûkarên wa aciz in ser vê girtina bi vî rengê henê tu bikevî taxa de, tu bikevî êrîşê bidî dikana, tu ji mala wa derxî bi vî rengê henê nayê pejirandin. Ji ber wê yekê kesûkarên wa gelkî aciz in û heta baregehên partiyên kurdî jî li bajarê Dêrikê çûnûhatin gelek ser dibe. Tava ku niha jî ew hin bêhnfirehî ew dibine wa lê bêhntengîkî zor li bajarê Dêrikê heye. Belê. Gelek spas bo peyamnêrê me Ehmed Sofî li bajarê Dêrikê te me re bû. Gelek spas.